I've worked in construction for 40 years. I am and always will be LiUNA. Construction is one of the most stable industries in today's economy. There's plenty of opportunity, so come and learn at the LiUNA Local 183 Training Center. It's the right place to start. If you're thinking about your future, you can learn a skilled trade through hands-on training and classroom training. LiUNA Local 183 Training Center is excellence in training. All apprenticeship programs are registered with the Ontario Ministry of Training Colleges and Universities. Become an apprentice and learn new skills which will open the doors to a rewarding career. Visit 183training.com. I am an artist. I just started my training and I am LiUNA. Merheba temaşvanê hêja. Em nika li belediya North York'in, li şaredariya North York'ê ne. Îro seçima Kurdish House çêbû. Em gelek kêfxweş in. Hemû Kurd li vira bûn. Di demekî va dema de Kurd bi yekîtiya xwe, bi biratiya xwe û bi dilgermiya xwe bi hev re ne. Nika em bi kek Çeto re, Çeto Wanî re em ê daxuyanekî çêkin ji bo ser roja wa. Berê her tiştî ez gelek spas dikim. Dîsa tu bi ser ket, tu bû namberê nîşanê Kurdish House. Gelek spas tu bi xêr hatî. Ji bo navê Mîtanî TV em spasiya Kurdish House dikin. Em bawer in ji vir û şûn de jî ew ê tim bi me re bin. Keke Çeto, tu ji ev 10 roje em tim her ro mitînga çêdikin, her ro meşa çêdikin. Em li ber Amerîkan konsolosluğîne, em li Viranê, li Uranê, li Dinê, li Dinê Kurd hemû bûnî yek ji bo Rojava şer dikin. Şerê dîplomasiyê, şerê çekdariyê û şerê dilgermiyê. Nika di daviyê dawiyê de Trump Kurda firot, Ewropa bêdeng nema. Bi rastî me ji Ewropa hoqa jî nedipa, lê bi rastî bi dilgermîkî gelê Ewropa bi dilgermîkî xweş bi ji Rojava re xwedî derket. Ji bo wî ti jî di vê meşê de, di pêşiya meşê de bû û her meşê de jî te axifî. Nika ji bo Rojava tu ji me kanî çi bêjî? Berî de gelek spas kekê Metîn, spas ji bo televizyona we Mîtan TV. Ez pîrozbayekî germ li we dikim. Ev e carê ewilî ye li bajarê Toronto televizyonekî Kurdî tê weşandin. Ez pir bi dilgermî spasiya we dikim û di serkeftin ji we re dixwazim. Gelek spas. Îro wekî kekê Metîn got, îro hilbijardina rêveberiya mala Kurd bû û ez pîrozbayî li hemî hevalan dikim ev ê beşdar bûn, ev ê ketine yönetimê rêveberiya mala Kurd pîrozbaya hemiyan dikim. Û ser meselê Rojava îro hîn dizanin Rojava mixabin bûye birînekî kûr li dilê gelê Kurd. Lewma jî yekbûna me dixwazit, yekbûna gelê Kurd îro karekî pir pîroz e. Gerek em hemî bi hev re bi yek deng rabin û dengê xwe bigehîne dinyayê. Em dizanin serî de Amerîka û hindek dewletê din jî pişta xwe dane gelê Kurd, pişta xwe dane şervanên azadiyên hêja li Rojavayê Kurdistan. Lê em wekî gelê Kurd her tim û her tim li kêleka şervanê xwe sekinîne û berxwedana wan bo me pîroz e. Em li Kanada û li Amerîka û li hemî dinyayê her wext em ê ser lingan bisekinin. Ew ê destê me bêt, em ê piştevaniya xwe nîşan din, em ê dengê xwe bilind kin, bigehîne guhê hikûmetê Kanada û Amerîka û hikûmetên Ewropa jî. Hîn dizanin gelê Rojava û hêzê û hêzê azadîxwazê Rojava li YPG û YPJ zêdetir li 10,000 şehîd dan ji bo. Ji bo sekinandina hêrişên hovên teroristên DAIŞ li ser axa Kurdistanê û hêrişên wî li ser hemî dinyayê, hêzê me yê hêja li Rojavayê Kurdistan teroristê DAIŞ da sekinandin. Lê mixabin îro dewletê faşistê Tirk bi serokayetiya diktator Recep Tayyip Erdogan dixwazit ji ber ku ew DAIŞ anî hêlê û alîkar bû, DAIŞ şikest, ew dîsan dixwazit DAIŞ bînte meydanê û dîsan dixwaze erdê Kurdan zeft kit, bide te Erebên ku evê alîkarî DAIŞ in û dixwaze Kurdan li erdê wan derêxit, gorankahriyekî demografî biket li vê mentiqê de û dixwazit Kurdan qetlîam ket. Lê em wekî gelê Kurd li dervê welat, li kêlekê hêzên azadîxwazê gelê Rojava sekinîne û heyanê çi destê me bêt em rawestane ji bo piştgiriya wan. Kekê Çeto, tu zanî hêdî dinê jî zane kê bavê DAIŞ'ê Erdogan e. Yani Türk faşîzmê Türk İslam faşîzmê Türk İslam dixwaze wek Osmanliya Osma Empire Osmanliya emperyalîst li ser Orta Doğu hukm bike. Ji bo wî jî bi astengê mezin jî Kurd dibînin. Ji bo bûnê wek xovî bi çetedarê DAIŞ'ê bi El Qaîde, El Nusra ve hêrişê şorişgerê Kurda dikin. Hêrişê gerîla, hêrişa Kurda dikin. Aslında mesele ne hêzê Kurd in jî. Mesele gelê Kurd e. Qirkirina gelê Kurd e. Nika ji bo vî yekî Trump dibê işte gerek Kurd 30 kîlometre şûnde bêşê. Hinek dibên baş e, hinek dibê em nikanin bi Trump re bawer bikin. Berê tu zanî dîsa HPG pardon YKB, YPG bi 30 kîlometre ne 5 kîlometre şûnde hat. İşte çekê xwe yê giran şûnde bir. Ji bo wî jî Türk erîşê mezin kirin. Heta sê çar roja ancak YPG xwe top kir û hêriş kir dîsa cihê da şûnde girtin. Lê nika dîsa ew ê şûnde bikevin. Sibe, di sibe tu bawer dikî ki eger Türk dewletî ew ê dîsa hêrişê ser Kurdan neke ya jî Amerîka ew ê alîkariyê gelê Kurd be. Bi rastî bi gora tecrûbê gelê Kurd hem li gel Amerîka û hem li Rojhilata Navîn û li gel dinyayê jî gereke em pişta xwe nedene çi hêzê dinyayê, gereke em pişta xwe bidine hêzê gelê xwe. Îro şervanên YPG û şervanên hêzên demokratîkê Sûriye ew li wir wekî şêr sekinîne, berxwedanê xwe dimeşînin. Her kes dizanit ku DAIŞ yan jî IŞID bi destê Recep Tayyip Erdogan û hikûmetê wî hatiye çêkirin. Dokument pir in, belge pir in ser van tiştan. Yek ji mezintirîn belge ez bînim min bîra we, dema DAIŞ bajêrê Mûsil girt, 62 karmendê konsulusê Tirkan li Mûsil dest bi ser kir. Lê li navbera du sê mehan de hemiyan azad berda. Li eynî gav de yê gelê din yê dewletê din hemî şer jê kirin. Bi tenê yê Tirkan azad kirin. Ev ya çi dibêjte me? Ev ya dibêjte me ku dewletê Tirk li serî de li gel DAIŞ ew bi xwe DAIŞ çêkiriye û alîkariya sîlah û çek û her tişt dayê wî. Loma dokument jî pir in destê hemî gelê Kurd de hene. Her tişt berdest e û xuya ye. Êdî maye em maye em li dinyayê de bînne ziman ku Dewletê faşistê Tirk îro li ser du bingeh hatiye çêkirin. Yek faşist û nijadperestiyan e ya din jî yekbûna faşistê îslamiyê Erdogan e. Ev du hêze bi hev re hatine hev, dewletekî faşist dimeşînin û hedefê wan yê here mezin qirkirina Kurdan e. Çunkî bi tenê Kurd îro singê xwe dane ber wan û nahêlin planê wekî te got emperyalizmê yan kolonizmê dewletê Osmanî bîne holê dîsan û miletê din bindest bikin. Gelê Kurd ber rê wan sekiniye wekî girekî mezin li ser dêlê wan daye û em ê herdem jî wekî gelê Kurd, wekî şervanên azadî em ê li rûya vê planên qirêjê dewletê faşîstê Tirk bisekinin, em ê pelêxin, em ê serkevin, em pir dilniyan em ê gelê me li Rojavayê Kurdistan wê serkevin. Wê xeberê xweş bîn bo gelê Kurd. Ez peyva xwe yê da pirsa xwe yê dawiyê bêjim kekê. Nika pir însan dibêjin kî işte Trump çikê ajêna Putîn e. Putîn çi dibê Trump normalî wa dike. Û bi Erdogan jî bi aîla Erdogan jî hem têkiliya wan heye hem jî têkiliya wan ê qirêjî heye. Di vê hawerê de tu çi dibêjî? Rastî wekî xuyayê leyîstikên siyasî gelek têne meşandin li Rojhilata Navîn de. Lê em wekî gelê Kurd me gelek tecrûbê tal dîtiye ji ser van leyîstikên siyasî yê qirêj. Em dizanin eleqetekî pir qirêj navbera Trump û navbera Erdogan û Pûtîn heye. Dixwazin ew ew eleqete ser hesabê qetilkirina gelê Kurd e. Lê em jî wekî gelê Kurd û wekî tevgerên siyasî jî li Rojava û li parçeyê din ê Kurdistanê gereke hişyar bin, gereke dijî van tiştan bisekinînin, gere bidin xuyakirin ku bêjin êdî Kurd nabte qurbaniya leyîstika qirêjiyê siyasetê wan hovan û wan faşistan. Gelek spas dikim. Spas ji we re. Gelek spas.